Ez Sevîna Zavdikê, endama Komîna Fîlma Rojava, xebatên sînema re mijûl dibim. Yanî di cîhanê hemûyê de û huner bi giştî ne tenê sînema bi jinê pêş neket. Yanî navên heyî kesên ku çêkirine hemû navên zilam bûne. Heta ku tu vegerî meselen pirtûkên berê hatine nivîsandin Jina nivîsandiye lê ser navê zilama belav kiriye ji ber ku nikaribûne ser navê xwe belav bikin. Di Kurdistanê de jî çîrokê me yê dengbêjiyê hunera me ya resen ya ku ku ji dîrokê derdikeve dengbêjî ye. Dengbêjî hemû çîrokên jinan e. Jina gotiye di hundirê malê de, zilama çûye di civatê de gotiye û ew bi xwe bûne dengbêjê xwedî nav yanî xwedî navê wan stranan. Ji ber wê di hunerê giştî de anha em di qernê 21 de ne û şoreşekî mezin ji bo jinê hatiye lidarxistin. Li dinyayê femînîzm çêbûye. Taybet li Rojava û li Kurdistanê di rê hereketa Kurd re şoreşa jinê çêbûye. Jina anha hêza a eskerî ya bi tenê cîhanê de YPJ ye. Ji ber wê jî li li Kurdistanê û li Rojava sînemaya jinê ku hebe wek nameyekî me yê şoreşê pir muhim e. Yanî tenê bêjin em sînemaya şoreşê çêdikin ne dijî de ye. Sînemaya jinê jina şoreşger ya ku lîdera şoreşê bû hewce dike çêbibe. Yanî ew wek berpirsyariyekî jinên ku dixwazin bi hunerê û sînema re mijûl bibin. Îca her wiha li cîhanê hemû muhim e ku dengê jinê derkeve. 20, 25 salê dawî de êdî wek şertekî hatiye danîn ku ku di hunerê de yanî bi qasî jin bi qasî zilam karên hunerî dikin jin jî hewce dike bikin. Girîngiya wê li Rojava û li Kurdistanê hişt ku di demekî pir kurt de sînemaya jinê heta gavekî di hinek ciya de li pêş bê ji ji sînemayê ya ku bi giştî çêdibe yan jî ya ku lîder bi lîdertiya zilam tê çêkirin. Li vir me gav bi gav bi hev re dest pê kir yanî tune bû mesela tu bêjî zilama dest pê kir jin li paş man pişt re jinê xwe da pêş yan jî jinê çêkir. Na, şoreş jinê kir û di sînemayê de jî me gav bi gav bi hev re meşand. Rojavayê Kurdistanê dîrokek xwe pir krîtîk bi sînemayê re heye. Berî salên heştêyî salonên sînema li Rojava hebûn. Temaşevanên sînema hebûn. Jin, zilam diçûn salonên sînema rûdiniştin li fîlma temaşe dikirin bi hev re. Lê ji ber siyaseta a ku li ser herêmê dihat meşandin, Ew salonên sînemayê di demek pir kurt de hatin girtin. Yanî bûn cihên daweta, bûn cihên şevê, bûn cihên ku zilam tenê diçênê. Heta ku cihên ku fîlm demekî kurt berdewam kirin jî tê de dîsa tenê zilam diçûnê. Êdî bû tiştekî eyb tevlî ku dayika min emrê wê 67 sal e qal dike dibêje ez diçûm sînemayê. Lê xwişka min emrê wê 40 sal e neçûye sînemayê. Piştî salên heştêyî ku salonên sînema neman yek xeta ku miletê de li sînemayê li fîlma temaşe bike ew bû televîzyon bûn. Televîzyona Sûrî bû, televîzyona Tirkî bû û asta wan berhema em hemû jî dizanin di kîjan astê de bû. Taybet ji bo jinê mijarên ku derdiketin di çi astê de bûn û miletê me jin taybet lê temaşe dikirin. Yanî Teknolojî jî ne li pêş bû, înternet jî tune bû. Yanî tenê ew pencere hebû ku tê der fîlma binerin. Ji ber wê jî heger em tenê ji bo jinê biaxivin, demekî pir krîtîk salên heşteyî heta 2010, 2011 sînemakî li dijî jinê dihate temaşekirin û û sînemakî ji bo çêkirinê bi xwe tune bû li Rojava. Yanî ku fîlm werin çêkirin çend derhêner hebûn yên ku derketibûn derveyî welat fîlm çêdikirin. Du sê derhêner yên ku bi karê sînema re mijûl dibûn bi dizî kar dikirin lê taybet ji bo jinê cî tune bû. Ji salên heştêyê heta 2010 ciyê jinê di wê xebatê tune bû. Ne wek temaşevan ne wek çêker. Lê 2011 2012 de êdî şoreşê li Rojava dest pê kir. Bi wek ku min berî anha got bi bi lîderiya jinê şoreşê dest pê kir. Jin bû ya ku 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 Rojava rizgar kir, jin bû ya ku Kobanê rizgar kir, jin bû ya ku Reqayê rizgar kir. Li Rojava kesên ku dixwastin vê xebatê bikin. Ji nişka ve bi qasî ku zilama xwest bike, jinê jî xwest bike. Ji ber ku êdî çavê miletê Rojava fêrî kemîrê bûbû li derdora wan, ragihandin êdî hatibû çêkirin. 2015 gava ku Komîna Fîlma Rojava hat avakirin bi destê çend hevalê me yên international, çend hevalê me yê ku bi dizî karên sînema dikirin bi hev re, jin jî hebûn û perwerdak hat lidarxistin. Di hundirê wê perwerdê de hejmara jina û xorta bi qasî hebû ji ber ku bûbû çend salê şoreşê û jinên ku dixwestin vê xebatê çêbikin hebûn. Yanî bi hev re hat avakirin. He, îca em di dîrokê de vegerin ji 2015 de heta aniha sînemayekî gav bi gav bi hev re çêkirin. Yanî nebûye em neketine wê rewşa ku jin nikarîbû çêbike, jin bê berhem ma. Aniha li komînê bi qasî ku hevalên jin berhemên hunerî çêkirine, berhemên sînemayê çêkirine, fîlm çêkirine, di hundirê fîlman de beşdar bûne, di hemû beşê wê de zilam nebûne. Heta di ciyekî de em gihîştin astekî ku hinekî hejmara jina jî zêdetir bû. Civaka me fêr bûbû ku temaşevan be û ne temaşevanê çîrokê xwe be. Meselen li rêzefîlmên tirkî dinerîn. Rêzefîlmên tirkî de kurd yên şikefta de ne, kurd yên gundî ne, kurd yên wehşî ne, kurd yên terorîst in. Li rêzefîlmên Sûriyeyê de hinekî cuda bû lê ne pir, ne ne ferqekî pir mezin bû. Kurd yên gundî ne, kurd yên paşketî ne, kurd yên ku nizanin bi erebî biaxivin. Kurd û miletê Rojava taybet tenê temaşevan bûn lê ne temaşevanê çîrokê xwe bûn. Carna xwe di çavê xwe di çavê dijminê xwe de dîtin û ew dîtin pir bandor dikir li wan. Yanî di hinek ciya de meselen te dît ji bo ku dixwestin êdî dûrî nasnama xwe kevin ji bo hinekî pêşketîtir bin, ji bo hinekî yanî werin qebûlkirin. Yanî ew temaşekirina bi çavê dijmin bandorekî pir mezin li civaka me kir. Jinên me, keçikên me hemû hewl dan ku wek wan jinên yên pir xweşik yên di rêzefilma derdikevin mînak dibêjim. Yên ku çi kirine ji xwe ji bo ku xweşik bin ew mijarekî dinê ye. Lê gava ku miletê me dest pê kir ku çîrokê xwe bi xwe temaşe bike, çîrokê xwe bi xwe bibêje, bibe şirîkê nivîsandina çîrokê xwe, bibe şirîkê gotina çîrokê xwe ser pêhateyên xwe, bandorekî yanî tam li dijî wê dike. Yanî piştî şoreşê meselen miletê me gava ku fîlmekî me dibînin, rêze fîlmekî me dibînin yê ku me bi wan re çêkiriye, çîrokê wan in, çîrokê Serêkanê ye, çîrokê Kobanê ye, çîrokê Sûrê Amedê ye. Gava ku van çîroka dibînin, Dibêjin dibê na wele ev tişt wilo çêbû. Binere heta yanî di aliyê cil û berg de, di aliyê nerîna xwe ji bo xwe de, di aliyê nerîna wan ji bo cadeyê wan, nerîna wan ji bo civaka wan temamen tê guhertin. Êdî li xwe dinerin wek li li rehê xwe vegerin. Yanî bi şiklekî din li xwe dinerin û bi avakirina bi avakirina xebatê sînema li Rojava jî Yek ji armanca me sereke ku çi bû ku ku civak bi xwe bibe şirîkê nivîsandinê çîrokê xwe, şirîkê wan gotinên wan çîrokê xwe. Her lîstikvanekî me hatiye me me serpêhatiye ku me ser çîrok çêkiriye, me bi wan re parve kiriye, me gotiye ka tu jî li wir bû. Heta ji me hatiye me hewl daye kesên ku di hundirê proja de cihê xwe bigiribin ew in kesên ku rastî di hundirê serpêhateye de cihê xwe girtine. Ji ber wê jî ferqekî pir mezin heye gava ku tu yanî ji bo civakê çi ferq heye gava yanî sînema dikare çi bandorê bike ferqekî pir mezin heye gava ku tu li fîlm bi çavê dijminê xwe binerî gava tu li fîlmê xwe bi xwe binerî. Yani têkiliyekî pir muhim e dîtbarî bandorekî mezin li însana dike dîtbarî anha bandora herî zêde dinyayê de dike. Ji ji nivîsandinê bêtir, ji xwendinê bêtir, ji guhdarkirinê bêtir dîtbarî bandorê dike û dikare bandorekî pir mezin jî bike yanî û em van tişta dibînin. Bandora şoreşê li ser beşa sînemayê heta ev gotin bi xwe jî ne wilo ye. Şoreşê beşa sînema li vir ava kir yan ne ku bandor lê kir. Tiştek tune bû. Erdek zuha bû. Ne zilam ne jin nedikarîbûn tiştekî bikin. Bindaxtê de bûn yekî ku kemîrak rakiribayê 20 sala di hepsê de dima. Ne ku şoreşê bandor li sînema kir. Şoreşê hîşt wek sînemagera em karibin xwe ava bikin. Em karibin karê sînema bikin. Jinek wek min tu rojî nikarîbû bêje ez ê ez ê xebatê sînemayê li vir bikim. Ji xwe min nedikarîbû bixwînim lê heger min bixwenda jî sînema ez vegeriyama ez hatibama Serêkaniyê, Qamişlo min nedikarîbû wê xebatê bikim. Ne civakê qebûl dikir, ne sîstema desthilatdar ya ku li li ser rojava hukm dikir qebûl dikir, ne malbatê qebûl dikir, ne hevalê me rê herî nêzîk qebûl dikirin tu tiştekî wilo bikî. Şoreşê ev xebat ava kir. Rast e sînema dîrokekî wê pir demdirêj heye. Sînema xebatekî ne ku anha bi vê şoreşa me re ava bûye. Lê sînemayê ku li Rojava abûye bi saya şoreşê ava bûye. Berî wê tu tiştek tune bû yanî. Qada sînemayê qadekî pir pir fireh e. Yanî ji bo bibe sînemager bi xwe gotinekî ji bo beşekî pir pir mezin tê gotin. Yanî ji xwe jê re tê gotin sînemaya hunera heftemîn heft hunera di hundirê xwe de hemêz dike. Lê li cem me sê beşê çêkirina fîlm heye. Berî produksiyonê, produksiyon bi xwe û post produksiyon heye, piştî produksiyonê. Prosesekî bi sala dirêj dike, ne prosesekî mehekê yan du doyê yan sê mehe. Û di her beşekî wê de jî hejmarekî mezin ji kesan kar dikin. Yanî ne tenê meselen senarîst rûdine berî produksiyonê senaryo dinivîse û temam e. Senaryo tê nivîsandin, plansaziya wê senaryoyê tê derxistin, budce tê derxistin, komkirina budceyê tê komkirin, ew ekîb hemû komkirin, cî dîtin. Piştre îca tu derbasî kêşanê dibî, di hundirê kêşanê de li cem te bi bi deha beş hene. Perwerdeyê cuda cuda hewce dike ji bo ku dikaribî vî karî yanî bikî û îxtîsasatê wê pir hesas in. Yanî meselen em dibêjin deng qeydkirin ne, deng tenê ne ne beşek e. Dîzayna deng heye, deng qeydkirin bi xwe heye, mîksînga wê heye, masterînga wê heye. Pir beşên fireh in û îxtîsasên wan taybet in û perwerdeyên demdirêj jê re lazim in. Yanî perwerdeyên îxtîsasa lazim e. Ji bo Rojava heger tu werî me avantajekî me pir mezin hebû ku perwerdeyê me di pratîkê de bi pêş ket. Yanî rast e Akademiya Şehîd Yekta Herekol hebû. Şagird derbasî perwerdê bûn du sala ser hevdu Şagirt fêr bûn beşên esasî yên ku hêza me têrê kir, yên ku enerjiya me têrê kir, yên ku zanabûna me têrê kir. Dawiyê de em hemû kesên vê xebatê de jî em fêr dibin. Şagirt ji wir mezûn bûn rast e. Perwerdeyê me yê din jî hebûn mînak me workshop çêdikirin, me kargehên mehekê, perwerdeyên mehekê, meh û nîvekê çêdikirin. Lê avantajê me yê herî mezin qada me ya azad bû. Ya ku me karibû em lê di hundirê praktîkê de fêr bibin. Yanî ciwanekî ku hewce dike çar sala fêrî deng bibe, derbasî perwerdeyê mehekî du meha dibe, lê piştî wê salekê sal û nîvekê kar dike, fêr dibe. Ew avantajekî me yê pir mezin bû ji bo em fêr bibin. Yana ew yanî derfetê me yê zanîngeha û bi deh sala û herî kêm çar sala tune ye yanî em zarokê şoreşê ne. Ji armancê me yê sereke ji xwe min berî anha jî got ew bû ku em karibin çîrokê gelê xwe bijîn. Çîrokê gelê xwe jî em jî di nav de. Em ne dûrî gel in, em zarokê vî gelî ne. Nîvê endamê me ji Efrînê ne, nîvekî din ê ji Serêkaniyê ne, nîvekî din ê ji Kobanê ne. Yanî em ne kesekî ji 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 êş û azarê gelê xwe dûr in. Em ne gelekî em ne kesên ku ji ji berxwedan û şoreşê jî dûr in. Em zarokê vê şoreşê ne û em zarokê gelê xwe ne. Çiqas me karîbû em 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 van çîroka, van berxwedaniya, van serkeftina eynî demê de jî van êşa bînin ziman, Heta ji me hatin dikin. Yanî berhemê me de meselen fîlm ji bo Kobanê hat çêkirin, fîlm ji bo Şengalê hat çêkirin, fîlm ji bo belgefîlm ji bo Efrîn hatin çêkirin, ji bo Serêkaniyê hatin çêkirin, ji bo şervanê me yî çîrokê lehengiyê yên ku ez û te em nas dikin ji bo wan hatin çêkirin. Têrê dikin na. Lê heta ji me hat me hewl daye ku em em wan çîroka bînin ziman. Ji bo me modela kar Ya ku em pê rojane kar dikin modela me modela Rêveberiya Xweser e, modela Netewên Demokratîk e, modela me modela şoreşa ku bi destê jinê hatiye çêkirin. Em di rojane xebatên xwe de wê dimeşînin. Yanî em ne tiştekî cihê ne yan jî em bêjin meselen jin, şoreş çiqasî bandor li me dike. Em ji hundirê wê derketine. Rast e, carna em Hinek zanebûnê me yî civakî bandor dikin. Belkî carna hinek zanebûnê me yî şexsî yên ku ku têrê nake bêtir bandorê dikin. Em nikarin ew modela ku me daniye heta dawî pêk bînin. Lê heta ji me tê em hewl didin ku wê modelê bi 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 rojane jiyan heta berhem heta jî wek armancên jiyanê demdirêj pêk bînin. Derhêner bi xwe lîderê kar e. Yanî xebatê sînema xebatekî kolektîv e. Yek însan bi tena serê xwe nikane, deh însan jî bi tena serê xwe nikarin. Xebatekî kolektîv e bi bi grûpên pir mezin tê çêkirin. Ji ber wê sînemayê bi bi kesan nayê çêkirin. Lê ferq û cudahiya derhêner çi ye ji ji heme endamên ekîpê? Derhêner ew kesê ku dikare ji ji gava destpêkê, gava ku çîrokek tê serê heta ku berhemê bîne nîşanê milet bide, wî karî bi rê ve bibe. Hakim be, bikaribe wê ekîpê bi ser hev de bîne, bikaribe organîze bike û bikaribe staylekî ji bo karê xwe derxe. Mînak li cem te beşekî cil û berg heye, cem te beşekî ronahiyê heye, li cem te beşekî deng heye. Her kes li gorî senaryo bixwîne dikare li gorî xwe tiştekî çêbike. Derhêner ew e yê ku hemiya têxe xetekî yanî bi şiklekî biherikîne, li gorî staylekî biherikîne, li gorî pêvajoyekî xweşik bihûne. Derhêner yê ku dikare wana bike. Bêyî derhêner fîlm çênabe. Rast e, yanî derhêner tenê jî nikare tu karî bike, lê bêyî derhêner jî tu fîlm çênabin. Ji ber ku tu dikarî anha grûpekî bînî cem hevdu bêje fîlmekî çêbikin. Ji xwe her kes beşê wan diyar e. Heger hemû beşê te hebin jî dikarin fîlm çêbikin. Lê du rojan nikarin ber xwe bidin. Yanî du rojan nikarin kar berdewam bikin. Ji ber ku her însanek xeyalî wî heye. Derhêner yê ku wan hemû xeyala de tîne cem hevdu yek. Em bêjin sêvekê derdixe, berhemekê derdixe jî. Hêviyê me ew e ku em bikaribin vî karî bi ser bixin. Welatê me di bin dorpêçekî de ye. Welatê me di rewşekî pir giran re derbas dibe. Rojane tehdîd hene, xeterî hene. Em li vir bikaribin Çîrokekî wan bînin ziman serkeftinek e. Em li vir bikaribin bîranînekî wan ji bo cîhanê nîşan bidin serkeftinek e. Hêviya me ew e ku em karibin di vê xebatê de ber xwe bidin û bigihêjin asta ku ku bajarê me yî ku ku me wenda kirin, hevalê me yî ku ji bo me şehîd ketin, berxwedana ku bi salayê ji bo me tê kirin, Em jî bikaribin hema bibin tiştekî biçûk jî.